Bismillahirrahmanirrahim. Min berî çend roja kitêbekê de xwend. Di nivêjekê de Pêxember aleyhissalatu vesselam nivêjê kir. Abdullahê kurê Umerî jî Xwedê jê razî bîtî hazir bû. Got me nivêj kir. Got sehabiyekî bo xwe got, Allahu ekberu kebîra welhemdulillahî kethîra we subhanallahî bukreten we asîla. Got em hemî mayne ecîbgirtî. Pêxemberî silav ser bin nivêj xilas kir, got ew kî bû ev axiftina gotîn? Got zelamek rabû ve gotê ez bûm ya Resûlullah. Gotî wellahî wextê te ev axifne gotîn, melaîketa re'sen axifnê te bilind kirin û dergehê te esmana bo vebû. Bilind bilind dergehê te esmana bo vebû. Hemî gava derket esmana nabe. Hindek munasebeyê teyn, hindek rêkê teyn, hindek îbadatê teyn, hindek duayê teyn, hindek zikrê teyn derket esmanî bo mirovî vedibe. Eve jî ji wan axiftina ye, era eger mirov bikete zikrê xwe, dergehê esmana bo mirovî vedibe. Allahu ekber û kebîra, welhemdulillahî kethîra, we subhanallahî bukreten we asîla. Bijît Pêxemberî aleyhîssalatu wesselam îqrar kir û keyfa wî gelek pê hat. Abdullahê kurê Umerî dibêjîtin wellahî eve min gulê bûyî û heta nuke min ev axeftine nehêlayne. Çi pê divêt li ser me? Êk mirov van axeftina, van gotina, van ezkara bo xwe bikete zikir. Du, mirov jî wekî Abdullahî Bêjîtin wellahî madem min gulê bû ji evro û heta ez mirim ez van axiftina nahêlim û dêkeme êk ji ev kar û wacîbatê xwe da berdewam dergehê di esmana bo mirovî bêne vekirin. Her careka te viya duayekê dikey evan ev kara berî hingê bêje înşallah dergehê di esmana dê bo te vebin duayê te di bilind bin dêne qebîlkirin. Welhemdulillahî Rabbil Alemin. Allahu Ekber kebîra Welhemdulillahî kethîra We subhanallahî bukreten we asîla. Allahu Ekber kebîra Welhemdulillahî kethîra We subhanallahî bukreten we asîla.